Ez ê yeka din bêjim. Ez herim dîsa tirbe spiyê. Bi rokê qad xweş dibe. Bi kar mirov geş dibe. Fermo. Belê ez ê ji dawî dest pê dikim. Bi kar mirov geş dibe. Bi rastî ez kêfxweş im ku min gelek civat dîtin. Civaka feodal jî ez gihiştim hê zaro bûm û a burjuwaz jî min dît û aniha ya rasmalî û kapîtalîzmê jî li Ewropa min dît. Di wextekî de dema ez pûç bûm, dema civaka feodal bû, yekî kar kiribana gelekî şerm bû. Kesî kar nedikir dervî karê xwe. Erdê xwe diçand, cotê xwe dikir û tovê xwe dihiland xwe pê xwedî dikir. Hasil jî da axê xwe bi wî wateyê. Yanî kar hingî şerm bû. Bêhtirê xelkê ji derve kar nedikirin, karê xwe tenê dikirin. Vêca qad jî wextê ku ro lê nedê, wextê ku şilî bê û herî bê û tavik nebê ji xwe tu nikarî kar bikî. Dîtina min de ev ev pend hatiye Ji bo nirxê hinekî bidine kar, ji bo dîtina xelkê biguherên. Ji xwe hemû kêlîka heta goma çi gunehê qantirê ye, çi gunehê wê ye, ew xwe rast e. Ne her pend rast in, ne di cihê xwe de ne. Lê li gor ku min gelek pend xwendine bi rastî ê Sovyet jî min xwendine û gelek min xwendine, bêhtirê wana rast in. Bêhtirê wana ji ber ji civakê û ji tecrîbê hatine. Lê hinek jî ne di cihê xwe de ne rastî. Yanî Wextê ku ro nebê ji xwe ro simbola jiyanê ye, erd jî xweş nabê, tu nikarê kar jî bikê û kar jî nekê jiyan jî û şaristanî jî çênabê. Ez wilo tê digihîjim. Durist e, rast e. Rast e. Qamişlo dibê çi? Eyn ez wekî kak Seyfedîn dibêjim Kurda hîn ji kevir de nirxê rokê û kar ber çavê xwe girtine. Yanî di nahiya ilmî de cîrok feren wextê li erdê dixê cemî'ê vîrûsa dikujê û zexeliya we nake xwe re dikujê erd pê ew zexeliya di nava erdê de hemû re erdê ji ber rojî li gotina û di aliyê dî de jî mesela ilmî de jî gotina jî berê gotina mana ku rok lêxê textor nakeviyê de. Li ser kar jî kar jî rûmeta insan e. Yanî tu neçînê tu naçinê. Yanî tu kar nekê tu tu berhema jî bi ser nabînê. Û hindek dî jî belkî cem te heye dibêje karkerê xwe be û hizkirê ber dilê xelkê be. Şêrînê ber dilê malê xwe bi rast e. Malê xwe be. Bêdij.